Abi gel bir muhabbet edelim ya. Bu ne? بله ام کاتت باش وکی کو تجی آماجه پیکر پنجمین لوتکیا سیالی یا کو د چارچوبه پروسه استانای دا تل دارخستن و ایرو ل انقره پایتخت ترکیه ل کوشکا سروکوماری یا ل چانکای و بریوا بچه اف لوتکیا و 350 دا دست به بک او 50 دا جیت çaverêkirin ku pênc derdora pênc û pênc û nîva da jî vê ew lûtke bi dawî were û pişa jî wê her sê serkirde derkevin pêşberî çapemeniyê û daxuyaniyeke hevpar bide. Saet 11 û nîva da hevdîtina dualî ya Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan û Serokkomarê İranê Hasan Ruhanî dest pê kirbû. Teqrîben nêzî 10-15 deqe şunda jî wê ev hevdîtina dualî bi dawî were dûra jî wê saet 1 û nîvan da Serokwedewletê Rûsyayê Vladimir Putin bête Koşka Çankayayê û li gel Serokkomarê Tirkiye Erdoğan rajî hevdîtineke dualî pêk bîne dûra jî wê Erdoğan û wê Hasan Ruhanî û Putin jî hevdîtineke dualî pêk bînin dûra jî wekî ku me got 345 da wê her sê serkirde dest bi Lûtkeya Sêalî bikin. Çendîn babetên girîng yên vê Lûtkeyê henin na li gel min Pispor û Nivîskar İdrîs Kardaşê em ê li gel vê Lûtkeyê bêra biaxivin. Birêz serîdan bi xêr hatin weşanameya zindî. Dixwazim vê yekê pirsim ev Lûtkeya Sêalî çima divê qonaxeke wiha da ku herêma û li alêkî tê ava kirin li aliyê din jî ku mûşekên S-400 bo Tirkiye tê divê qonaxê da çima girîng ev Lûtkeya Sêalî. Yani ev giringiya wê mesela wî civênê hem ji bo Sûrî ji bo Sûrî çêdibe gelekî girin peşeroja Sûrî ve ça ve çilo çêbe ve şer bisekine ve ça ve çi alî wê bisekine birastî jî ev her sê dewlet behtir giraniya wî peşeroja Sûriyê behtir heye. Yani erê tamamê dewletê dünyayê jî ser Sûrî dişuxulin dixebitin civîna çêdikin tên cemhev lebelê ev her sê devlet em karin Rusya jî em bêjin û Rûs jî bêjin ev dewletekî wek herêmiye ji bo Sûriyê behsa me wextan behsa Sûrî dikin ev her sê dewletê herêmî hatin cemhev peşeroja Sûrî Tekiliya Türkiye û Rûs tam divê nokteyê da xala herî serekew ya herî alos mijara İdlibê ye. Par salvegera yekem ya mutabaqata Soçiyê jî niha di hevdê îlona 2018 da pêk hatibû. Li gorî wê li ser İdlibê rêkeftineke lehevkirineke pêk were yan ev alozî berdewam bike? براستی وقتی هر سه دولت لتهران جی هاتبو جمهف تمام دنیا چاوی ما لوابو مثلا ادلی حال به چاره سر به لبله چنه بو بین بیراخا سرکومار اردوغان ترکیه هات و گریا ترکیه و دور چو روسیا تنی او پوتین به هفره رونش سرکومار اردوغان سرک پوتین به ایران رونشتن و وی مسئله çare serkirin birastî jî wextê em dinerin wî zamanê heta niha jî gelekê gavên baş hatin avêtin komkujîkî mezin wilo çênebû yani tamamê dünya tirsiya lebelê ana jî dîsa her sê dewlet hatin cemhev ez yani baveriya min gelekî tune mesele binî de çareser bibe Türkiye ve tişkin baxwaze rejim yani Rusya û İranê jî wê tişna bikin lebelê ev pirsgirek ve mixabil ve berdewam bike yani ama wê serçe alî ve berdewam bike em ê wextê got piştî civînê her sê alî wextê derketin em ê binerin. Mamoste niha yek babetên dinê jî herêma ewleyî wê herêma ewle jî navçeya ram jî bête guftûgo kirin di serdana dawiya Erdoğan bo Rusyayê da Vladimir Putin gotu ku em vê rêketinê erînê dibînin. Lêbelê hêj helwesta İranê tam nezelale. Li gorî we li divê Lûtkeyê da divê civînê da wê li ser herêma ewle ku Tirkiye û Amerîka hew didin li Bakurê Sûriyê li Rojava ava bikin wê encameke berbiçav derkeve li gorî we? Birastî ev herême ewle jî hem ji bo tekiliya Türkiye Amerika tekiliya Rusya û Amerika tekiliya Rusya û Türkiye hem her aleti binere geleki ciki mühim digri yani jiber wî avê Rusya naxwazî Türkiye berde bide destê Amerika te behevre bimeşin li Sûrî daxwaze Rusya ne ew e ji ber wilo wê tişna bike yani wê gav bawê jî wê ji bo ser mesele YPG ser mesele herêmê evla wê yani ka em behevre em karibin çi bikin em
ber rejimê re bi Îranê re em hemû bi hev re kan biarên çi bikin belê Tirkiye û rejim Sûrî bi hev re nayên cemhev lebelê bi ser Rusya karî wî ana kordine bike ez ser mesele here me evle Rusya û İran ve piştgiriya Tirkiye wê bêhtir bigirin ku Türkiye bêhtir neçe cem Amerika û ser mesela Sûrî yani Rojhilata Firatê ser mesela YPG tenê bi Amerika re nemeşe yani ev ve daxwazan wan xuya ku ev e. Birêzniha prosê astanê destpêkirvir ve amadehiyên hewlên ji bo avakirina Komîteya Destûra Bingehîn ya Sûriyê jî pêkti û li gorî beşekî medyayê li gorî hem Pisporan tê gotin heker rêkeftin li ser navekî pêk were lewra hemû nav temam e 149 nav lêberê li ser navekî îtiraza şerha Enqereyê heye heker pêk were wê îro were ragihandin were îlan kirin cenabê we çawa difikire gelo li ser Komîteya Destûra Bingehîn li gorî we îro wê rêkeftineke pêk were û ji bo rayegiştiya cîhanê bête îlan kirin Eyvallah giradaye mesele İdlib'e. Go İdlib Türkiye yani mesela İdlib'e gor Türkiye here bimeşe ev komiteji ve ava be. Yani ev xuyayko ev mesela nav ser naveke dimeşe ne pıskereki mezine. Türkiye tuhazi İdlib'e ser pıskerika İdlib'e beni de çareser bike o tuhazi muhalifan benavan piçki derke yani benavan derke ve u ser jbar vulaji peneber nevin ser sünere Türkiye geleki mühim jbo Türkiye İdlib piçki gav hatin avetin ve komiteji ve be avakin. Belê zor spas mamoste bo nirxandina we. Sağ ol spas. Belê li gel min Pispor û Nivîskar Îdrîs Kardaş hebû me li ser Lûtkeya Sêalî û encamên ku ji vê Lûtkeyê tê çaverêkirin me guftugû kir wekî ku me got 11 nîvan da hevdîtina dualîya Erdoğan û Ruhanî dest pê kir wê saet 1 nîvan da jî hevdîtina dualîya Erdoğan û Putin bi rêva biçe saet 3:45 da jî wê Lûtkeya Sêalî encam bide û saet 5 da jî wê encamnameya vê Lûtkeyê bête eşkerekirin em jî wek Kurdistan 24 li ber Koşka Çankayayê ya Serokkomariyê kêlî bi kêlî agahî û zangariyên dawiyên vê Lûtkeya Sêqolî ji bo bîner û bîseran em jî radigihînin. Belê. Mamoste zor spas.